bû dewxa berê we bidim Filistînê. Belkî hûn bibêjin xêr e li Filistînê çi çêbûye. Li Filistînê festîvala Girsor çêbûye. Festîvaleke helbestê ye, niha bi rê ve diçe. Tê de çend helbestvanên Filistînî û helbestvanên Kurd beşdar bûne. Yek ji wan helbestvanên Kurd Merwan Elî ye, xelkê Rojavayê Kurdistanê. Dîmenên zindî ji Filistînê ji me re hatine, hûn dibînin Mihrecan Girsor ya helbestan ya yekemîn li Filistînê 31 meha pêncan îro ye. Helbestvanê Kurd Merwan Elî ev dîmenên zindî ne ji Filistînê tên pêşkêşkirin. Merwan Elî helbestvanê Kurd ku tê de beşdar bûye ji Rûdawê re got, ji xeynî wî wê 14 helbestvan beşdarî festîvalê bibin û helbestên xwe bixwînin. Di festîvalê de wê gelek kesayetiyên Filistînî, rewşenbîr û siyasetmedar jî amade bin. Girsor ku navê vê festîvalê ye ku li Filistînê niha bi rê ve diçe, ev jî dîmenên zindî ne. Girsor ku der e? Gundekî Rojavayê Kurdistanê ye, nêzikî Qamişlo ye. Yan jî di navbera Qamişlo û Amûdê de ye. Ew helbestvanê Kurd ku beşdarî vê festîvalê bûye, Merwan Elî bi xwe jî Li gundê Girsor ji dayik bûye lê niha li Almanya dimîne ji bo festîvalê çûye Filistînê. Ka hinekî li van dîmenên zindî temaşe bikin. Dîmenên festîvala Girsor in. Di vê festîvala Girsor de Merwan Elî ji Rûdawê re got, di festîvalê de wê behsa Efrînê jî were kirin, behsa Dagîrkeriya Efrînê were kirin, behsa rewşa xelkê Rojavayê Kurdistanê jî were kirin ku gelek ji xelkê Filistînê jî ne agadarî rewşa Kurdan e li wê derê. Merwan Elî dibêje ku ew ê di vê festîvalê de bi ferehî behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê bikin, bi taybetî Efrîn, Serêkanî û Girê Spî wê ji wan re bêje Kurd li wê derê çi zilm û zorê dibînin?